Jiyan Xalid im, xwendekara beşê Biyokîmya ya Zanîngeha Rojava. Îro ro em tên li Labitwêra Zanîngeha Rojava projeyê xwe derçûnê em kar tînin. Her wiha projeya min derçûn li ser probiyotîk e. Probiyotîk ew bakteriyê bi sûc ji laş re ne. Her wiha em wan ji mast, şîr, penêr wan dest dixin. Me dêrçûnên ji aliyê pratîkî ber bi dawî ve diçe, piştre em ê ji aliyê nezerî dest pê bikin. Piştî çend hefteya em ê li pêşiya komîteyekê pêşkêş bikin projeya xwe û her wiha wilo bi dawî dibe. Yên ku serperiştiya vê projeyê dikin Doktora Masûme Emînî, Doktor Heyder Seyfî û ji alê labitwarî yê ku di labitwêrê de Doktora Sozan Talatî li ser kar berpirsyar dibîne. Û her wiha ez spasiya Zanîngeha Rojava dikim, îro ro derfetê didin me ku em tên di labitwêrê de projeyê xwe bi awayekî sererast pêşkêş dikin û ez spasiya dektorê xwe dikim ku îro ro me dibin alîkar û dihêlin ku em zanista xwe bêtir pêş bixin. Spas.